Belê niha bi nava bazara bajarê Girgêlekê de ne. Ev bazar bazara cil û bergan e. Me dixwest em bizanibin rewşa bazarê çawa ye, cil û berg ji berî cejna Remezanê çawa tê firotin. Niha bazirganek me re em dixwazin ew behsa rewşa bazarê bike. Tê weke bazirgan tê dikarî ji me re behsa cil û berga bikî. Îro nirxê cil û berga çawa tê firotin ji berî cejna Remezanê? Xwedê bira cil gelekî giran rê girtîne hawîr dorî me û yanî berê me bi Serekê tanîn hebû du bil. Yanî du'fek bêtir çê zêde çêbû. Qet'a bi hezarîn hebû ser me bi hezar 2000 a. Gelekî giran çêbû al. Û rê girtîne ekserî yanî. Yanî bihabûna cil û berga tenê ji bo rê herêmên kurdî dorpêçkirî ne yan sedemnê dijî hene? Walla sedem hene yanî li tira mazotê îro li Efrînê dibêje 500 wereqî ye. Ê ji berî ew jî miamilên hemû ser matora dişixulin giran dikin. Ji berî ev tişt heye yanî. Baş e. Niha welatî ji bo cejnê niha ez dibînim yanî baş welatî niha di vê bazarê de hene hatine cil û berga bikirin. Hinek malbatên xizan min dîtin digotin em nikarin ji bo cejna Remezanê ji zarokê xwe re bikirin. Ji bo çi ye? Belê rast e, giran e gelekî yanî serma bi xwe giran tê em qitaat bêjine wa dibizdihin. Gelek ji wan nayê va sera bikirin. Pantronekî zaroka heqî 10,000 1500 gelek e ji wan re. Berê me da bi 1200 300 ketir yani. Înha dafek zêde bûye cibarî giran e. Rê girtiye ekterê wê ji xwe rê girtiye yani. Înha ev 15 roje bi daetê me di rê de hê xuya jî nake. Yani em ca gihaye negihaye tiştek ser xuya nake. Belê, gelekî spasiya te dikin. Niha em dixwazin niha welatiyek me re heye ew jî hatiye vê bazarê cil û berga bikirê. Merheba ji te re tu weka welatiyekî tu hatî niha cil û berka bikirî. Ez dixwazim tu bi behsê bikî tu hûn dikarin cil û berka bikirin ji beriya cejna Remezan. Cil ne weke berê ne. Cil gelek biha bûne û ez bi aîla xwe re hatime. Cil berê erzantir bûn bes niha qit'a bi qit'a berê me çar qit'a dikiriya niha belkî qit'akî û qit'akî em nakirin. Baş e hûn cil û berk meselen kenze gihaye çiqasî nirxê wa çiqasî çêbûye? Hê 3000 a 2000 a 3000 û banî de. Tu niha tu dikarî ji bo cejna Remezanê çend parça ji xwe re bikirî? Parçekî du parça bes. Parçekî du parça. Dixwazim meselen ji berî cejna Remezanê niha min dît hinek zarok hebûn Nikarîbûn cil dixwestin cila ji xwe re bikirin malbatê wa digotin gazin dikirin digotin gelekî buha bûye. Hûn çi dibêjin? A rast e gelek buha bûye. Cilê zaroka bilexis gelek buha ne. Belê ez gelekî spasiya te dikim. Diyar e hinek malbatên xizan hejar li Rojavayê Kurdistanê ji ber bihabûna cil û berga nikarin cil û berga ji zarokên xwe re bikirin ji bo cejna Remezana ku çend roj mane em pêşwaziya.